haber yaparak yaptık. Tabii eksiklerimiz Rojnamevanên Türk ji bo piştevaniya rojnamevanên li Herêmê bikin û balê bidin tengasî û pirsgirêkê wan bi mehberê dest bi çalakiyek kirin navê nûbeta nûçeyan. Rewşa rojnamevanan pêşketinên Herêmê di nûçeyên xwe de anîn ziman. Heta niha 8 grûp 68 rojnamevan hatin Herêmê. Herî dawî serokê giştî Rojnameya Cumhuriyetê Rojnamevan Can Dündar ku ji ber tawana sîxuriyê hatibû girtin û sê mehand hersê dema bû mêvanê nobeta nûçeyan. Ya bunu artık biraz şunu biliyoruz ki bu iş gazetecilerin meselesi olmaktan çıktı yani Türkiye'de. Berdewamiya nûvegirtinê û danûstandinan bi rojnamevanên cîhanê re jî gelek giring e. Êdî ev ne bi tinê barê rojnamevanan ye, ji ber ku niha pirsgirêka demokrasiyetê û aştiyê heye û hemû beşên civakê dibin heman gefeyê de ne. Ji bo pêşxistina demokrasiyetê û edaletê û aştiyê divê çalakiyên bi vî rengî li hemû beşên civakê belav bin. Kameramanê îmece TV'yê Refîk Tekin ku ew jî li Cizîrê di êrişa polîsan de ji her du lingê xwe birîndar bû, di civîna rojnamevanan de amade bû. Wî jî balê da ser rewşa xeter a rojnamevanên Herêmê. Haber nöbeti eğer buraya Divê ne tenê bi nobeta belkû lazim e ku peywendiyên xurt hebin di nêvbera rojnamevanên Herêmê de, da ku dema pirsgirêkek çê dibe bikevin nav liv û tevgerê û zû zû rojnamevan ji tengasî xilas bibin. Ji bo wêne rêxistina di nêvbera rojnamevanan de gelkî pêwîst e. Rojnamevanên nobeta aşîtiyê beşdarê rûniştina doza peyamnêra Jînhayê Berîtan Canozer jî bûn. Hêjayê bîrxistinê ku Berîtan çar mehberê dema ku nûçeyan çê dikir bi hêjeta ku pir zêde kelejane û dişibe çalakvanan hati desteserkirin. Ew bi tawana endamtiya rêxistina terorê têda dikirin. Dadger rûniştinayekê de peyamnêra Kurd serbest berda. Rojnamevan Can Dündar piştî ku Berîtan Canozer tahliye bû got çavên me ronî ku Berîtan tahliye bû. Lê ji bo azadiya sî rojnamevanên girtî divê tekoşîna me rojnamevanan bidome. Nivîskar Fehîm Işık yek ji rêveberê nobeta nûçeyanê van zanyariyan ji dengê Amerîkayê re parve kir. Hin hevalê me hatin birîndar kirin Cizîrê Refîk Tekin ve hevalê me Roja Daftaş li Cizîrê dîsal bin zerzemînan hate qetil kirin. û serbecî gelek hevalê me de hate girtin. Piştî ku vî karî dest pê kir, tabii mînakek girîng bû girtina Berîtan Canozer. Ji bo wê yekê jî me di mahiya hatina heyetan de ku heta niha 8 heyet hatin. Di mahiya van heyetan de jî me xwestem rengekî din vî karî bimeçînin û wê yeka jî li doza Berîtan Canozer eşkere bikin. Her hefte 5-6 rojnamevan ku di nav wan de ên navdar jî hene hatin li Herêmê bi rojnamevanên Kurd re xebitin û şert û mercê wan bi çavê xwe dîtin. Hacı Can Faqîn, Dengê Amerîka, Amer.